Beşa yekemîn, Çarçoveya têgînî û teorîk. Di civaknasiyê de heta teorî û têgînên bingehîn neyên tarîfkirin, zehmet e ku şîroveyên manedar bêne pêşdebirin. Civaknasî di mijara xwedanasînê de jî ji fikreke hevpar dûr e. Di her qada her zanistê de krîz hene, lewma di rewşeke welê de xwestina hukmên vebirî di qada civaknasiyê de hewldaneke manedar nîne. Ya pêdivî pê heye tarîfeke rast a diyardeya civakî ye. Ji bo naskirina civakê ji texmînan jî wêdetir pêdivî bi daneheveke agahiyan a manedar a di asta herî jêr de heye. Mirov çiqasî hewl bide civakê nas bike, mirov bi paradokseke welê re rû bi rû dibe, nezanîna wî ew çend kûr dibe. Civak di pêşketina ferdên mirov de çiqasî diyarker be, li pêşiya pêşketina wî jî ewqas asteng e. Paradoksa civakî ev e. Komintiya ferdperest a lîberalîzm wê xurt dike û ferdê wê hişk girê dide bi pîvanên heman rengî berevaciye û bi maneyeke taybet ji jiyanê hatiye qewitandin. Mirov bi ferdên bi vî rengî nexweş nikare civakê bide naskirin. Mixabin mirovatî heta roja me ya îro ji bandora van her du rewşan xilas nebûye. Bi vê paradoksa civakî mirov çiqasî dikare zanistê bike, ev mijarek e ku têra xwe li guftûgoyê vekiriye. Ji bo zanist were kirin şertê bingehîn mejî ye. Ew jî bi tenê bi civakê bi ziman dibe û ber bi qonaxeke pêş ve xwe çeng dike, lê çawa ji wê qonaxê bihurî dîsa hebûna civakê pêşiyê lê digire. Bi vî awayî diyardeya heqîqetê têra xwe îzafî dibe. Tam jî di vê nuqteyê de baweriya dogmatîk an jî fikir hişk dibe û dike ku mejiyê mirov ji ruhberên herî paşvemayî jî bêhtir bêhis û kornfêhm bibe. Wexta ku mirov berfirehbûna civaka dogmatîk li ber çavan bigire, îzafiyeta zanistê gelekî xwe dide hiskirin. Tevî ku ne pêkan e mirov bi tevahî ji paradoksa civakî bibihure jî dikare hinekî jê bibihure û xwe bigihîne asta zanînê. Di vê rewşê de mirov herî zêde dikare derbarê jiyanê de be xwedî agahî û zanînê. Jiyan weke xwezaya li xwe serwextbûyî dikare mirinê bêmane bike. Şerê zindiyan ê zêdebûnê, xwexwedîkirin û bergiriya wan kengî dikare bisekine an jî bi encam bibe. Eger em pirseke bi vî rengî bikin, diyar e ku wê bersiva wê ya herî bi zanîn wiha be, Kengî xweza li xwe serwext bibe. Em ji vê re dikarin gerdûnîtiya dawî bibêjin. Her çiqasî hûn bifikirin ku ez ketime nava kirdarîparêziyeke giran jî ez dikarim bibêjim her tiştê xuya dike tê zanîn û hiskirin bi mirovê îzafî bi sînor e. Ji lewra xwezayeke bi vî awayî li xwe serwext dibe, cihê guftûgoyê ye ka çiqasî pêkan e ku gerdûnîtiya wê were temsîlkirin. Lê li derveyî mirovê weke xwezaya li xwe serwextbûyî hebûna gerdûnîtiyekê cihê guftûgoyê ye. Li derveyî aqlê mirov ê weke xulaseyeke zindiyên dinyayê ye, gerdûn çiqasî li guftûgoyê vekirî be, ev aqlê mirov bi xwe jî çiqasî temsîla gerdûnê dike, dîsa ewqasî li guftûgoyê vekiriye û mirov dikare bibêje bi vî awayî em dîsa dikevin nava paradoksekê. Lê dora tevahiya çarçoveya heqîqetê bi vê paradoksê hatiye pêçan. Ji vê encama divê mirov derxe ev e. Karakterê îzafî yê zanînê û têkiliya wê ya xurt bi xwezaya civakî re ye. Ji lewra mirov dikare ji krîza di cîhana zanistê de bi mitalekirina li ser xwezaya civakî û têkilîdanîna wê ya estetîk, exlaqî û rast bi xwezaya yekemîn û sêyemîn re bibihure û ew jî dîsa îzafî dibe.